Dibistanên Kempa Gewrogoskê ya Penaberên Rojavayê Kurdistanê li gundewarê Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê dergehê xwe ji bo sala nûê ya xwendinê vekir. Xwendekarên Kempa Gewrogoskê bi coşeke mezin berê xwe dan dibistanan da ku xwendina xwe berdewam bikin. Lê xwendekarên her polekî daxwaz û êşeke wan ya taybet heye. Xwendekarên pola bekelorya ku xwe amade kin da ku piştî vê salê berê xwe bidin Zanîngehê Herêma Kurdistanê, daxwazî ji rêxistinên peywendîdar dikin da ku xolên fêrkirina zaravên soranî ji bo wan vekin da ku sala bê biçin zanîngehên xwendina xwe berdewam bikin. Ez wek talibekî a sefa 12 ji Kampa Gewrekoskê em dixwazin em ji munezemata halîkariya me bikin ji bo em yanî em penaberin li kampê û madiyata me tune em dewratê xisûsî vekin ku dewrata teqwiyê ji me vekin û xaseten yanî ino mada kurdî vê salê bi me re metlûb e û zehmetî gelekî li ser me yanî ino em rabin herin û dewrekî bi du pênc wereqa vekin ku kitêbê hemkî ji me re xelas bikin gelekî zehmet e. Fe em dawê ji munezemata dikin ku alî yanî aliya me bikin ku em dewrata ji me re vekin û teqwiyê bi nîhayê em ê sala bê em camian û em ê herin camian bi izna Xwedê Teala em ê herin û yanî ji heme soranî û kurd îngilîzî ye. Fe ku em nizanibin soranî weke ino nizanin tiştekî tê. Fe em teqwiyê ji me re tê çêkin munezemat dewratê kurdî, erebî, îngilîzî, riyadiyat, fîzya, kîmya heme tişt ji me re lazim in yanî. Ez weke talibeke Rojavayê Rojavayê Kurdistanê me li Kurdistanê ez dixwazim bielmim zimanê soranî ji bo sibe gelekî ji me lazim e bima inu em li Kurdistanê me em ê sibe çine camiata zimanê kurdî soranî gelekî ji me lazim e. Em daxwaziya munezematê kampê dikin ku alîkariya me bikin ser vî tiştî em fêrî zimanê soranî bin. Her wiha daxwaza xolên fêrkirinê yên cor bi cor dikin da ku bikarin xwendina xwe berdewam bikin. بۆیە ئێمە گەر هەوڵ بدەین زیاتر لە هەم ڕێکخراوەکان وەکو ئەنتەرسۆز و یونسکۆ و ئەوانە هەوڵ بدەن دەوراتی زیاتر بۆ قوتابیەکانمان بکەنەوە لە کۆمەڵێک بابەتی بواری زمانەوانی و قسەکردن و نووسین و شتانە دەتوانین زیاتر ئاستی قوتابیەکانمان بەرەو پێشەوە ببەین هەروەها زیاتر لە کاتی ڕۆیشتنە زانکۆ و جامیعەش ئیستیفادەی زیاتر لێ دەکەن. هەروەها xwendekarên xwendina seretayî ku ew jî rastî kêşekî hatibûn. Ew jî kêşeya rahiştina zimanên erebî di pola yekê de bû. Keyfxweşiya xwe anîn ziman ji ber ku zimanê erebî li pola yekê vegeriya. Ew jî piştî hewla Encûmena Niştîmanî ya Kurd herwiha spasiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê kirin. Rêveberiya Dibistana Kempa Gewrogoskê ji me re behsa hejmara xwendekarên di nav kempê de dike. Bi nisbet dibistana me, dibistana kempa Kewirgoskê weka yanî ji evela kempê ku çêbûye û dibistanîş çêbûye. Heta ana ededê tulabê me 1914 tulabê me hene û sefê yekê heta sefê nehê. Bi nisbet îsal sala 2017 2018 me 227 tulab qebûl kirine tulabê nû sefê yekê. Em dixwazîn yanî ji ehla Yanî miraceeyê me bikin, miraceeyê medreseyê bikin, xisûsen wextê em dişên peywen, yanî em dixwazin werin ji bo mistewaya tulabê xwe, wez'ê tulabê xwe nas kin heta bikarîn harîkariyê me bikin ji bo pêşxistina medreseyê û ji bo mistewaya tulaban bi rastî. Xisûsen ji wextê îctîmaata, ji wextê yanî em dişênine peywa bila bila werin û Xeyrî we jî yanî ew dikarin miraceeyê me bikin ku tiştekî ji gelek cara tiştekî wa heye yan nuqtekî wan heye yan ew dizanin yanî tiştekî diesên ku li medresê heye ew dikarin yanî werin îdareyê û ilmê me pê bêxin bizanin çi ye heta mişkîla tulaba bî mişkîla هاتوچۆ یەعنی هەر چت بیتن ئەی شت بیتن ئەم حازرین ji bo pêşxistina tulab û medresê. Herwiha mamostayekî dibistanê gilî û gazindên xwe herwiha rewşa dibistanê ji bo arkê re şirove kir. Hêvîke me heye em ji munezemata dixwazin exlebê mamostaya zarokê waye kiçik hene. Vija heker karibin alîkariya me bikin ji ber hedanekî ji wa re çêbikin. Çunku mamosta wexta tên dewamê nizanê zaroka xwe deyne ku dirî. Ji bilî jiyana penaberiyê lê xwendekarên Rojavayê Kurdistanê yên ku li Herêma Kurdistanê dimînin bi çi awayekî be xwendina xwe berdewam dikin. Hêviya wan ji bo paşerojê gelek mezin e.